Qedemê Şehîd Bêrîvan dewra Şehîd Jiyan dem rûneyî nadamide fermandara min. Em baş. Sax be. Çawa ne? Sax be. Hûn jî sax bin. Say! Say min! Silav be! Silava şehîdan! Silav be! Tek ser min! Tek deyne! Sersedemê kombûyîna me îro bi dawîbûyîna her du şûbeyê me Akademiya Şehîd Bêrîvan e. Hevala nêzî 50 rûyê li vê dera ser esasê rastiya rêbertî û sîwana netewa demokratîk de hevala perwerde dîtin. Bi taybet hundirê vê perwerdê de ser sê xala heval hatin amadekirin. Yekemîn asta hişmendî de, duyemîn asta fizîkî de, siyemîn de asta teknîkî de naskirina sîleh bû. Armanca giştî van perwerdeyê ku di 50 roja de hatibû dayîn ser vê esasî bû ku roja me îro de gef û devawêtinên ku ser êrîşên ser welatê me, tehdîdên ser welatê me ji bo ku wekî jin em bikaribin vala derxînin, ji bo ku em bikaribin çerçeveya parastina rewa de xwedî rol, xwedî misyon bin, giştî perwerde ser vî armancî hate dayîn. Bi taybet wekî ku Rêbertî jî dibêje şoreşa Rojava şoreşa jinê ye û yê ku vê şoreşê jî biparêze dîsa jin bi xwe ye. Ser vî esasî em bêjin 45 hevalê jin, Kurd, Ereb bi hev re wekî me anî ser ziman çerçeveya netewa demokratîk de bi hevdû re perwerde dîtin, bê ku ferqa netew, bê ku ferqa ol bi hevdû re rûniştin, rastiya xwe nas kirin, xwe tehlîl kirin, hêza xwe derxistin holê û xwe ji bo êrîşên li beramberî welatê xwe amade kirin. Ser vê esasî em hemû hevala re serkeftinê dixwazin û em vê jî didin diyarkirin ku çi dibe bira bive, çi êrîş dibe bira bive, ger em xwe rêxistin bikin, ger em xwe nas bikin, ger em hêza xwe tehlîl bikin, ew ê tu tiştek pêşiya hêza jin nebe astengî û ew ê tu tiştek tehlûkeyekê li beramberî hêza jin nede avakirin û em giştî hevala re serkeftinê dixwazin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bi can û xwîn em here ey Serok! Bi can û xwîn em here ey Serok! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Perwerdeya ku. Perwerdeya ku. Li Akademiya Şehîd Bêrîvan hat dayîn. Li Akademiya Şehîd Bêrîvan hat dayîn. Ez ê bi hemû hêza xwe. Ez ê bi hemû hêza xwe. Baş tevlî bim. Baş tevlî bim. على هذا الأساس. على هذا الأساس. لقائد أبو. لقائد أبو. وشهداء الثورة. وشهداء الثورة. واليبكة واليبجة. واليبكة واليبجة. وكافة الشعوب المضطهدة. وكافة الشعوب المضطهدة. ولكل رفاق. ولكل رفاق. أقسم. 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 انضميت لليبجة كرمال تحرير المرأة، كرمال التخلص من الظلم وتخلص المرأة من الظلم. بعد ما أطلع من التدريب رح أثبت للمجتمع الخارجي أنه المرأة إلها حق أنها تاخده، أنه المرأة متساوية بينها وبين الرجل، ما في فرق بين المرأة والرجل. Ez tevlî YPJ bûm ji ber ez ser riya serokatî ser riya şehîdê me ji bo welatek azad, Sûriyekî demokrat, her çar parçeyê Kurdistanê em karibin em vegerînin em bikin yek. Ez bi YPJ hatim girêdan ji ber xwamê YPJ bû ez gelkî pê ez bandor bûm. التحقت باليبجي لأني حابة أكون امرأة حرة وحرر كل امرأة مظلومة. كثير استفدنا من فكر اليبجي هون والدروس السياسية، والمدربات كمان كثير تعاونوا معنا لحتى نتدرب منيح ونظهر للمجتمع شو معنى كيف كل امرأة لازم تحرر نفسها من الظلم وتثبت شخصيتها.